Hêvîdar dema te xweş be. Niha li bajarê Kobanê pirsgirêka herî sereke ya rûdide di warê xizmetguzariyê çi ye? Taybet ku niha riyên navenda bajarê Kobanê jî xerabe ne, li warê din jî gemar zêde bûne. Ev yek gazincên xelkê çawa zêde dikin? Xelk daxwaza çareseriyeke bi çi rengî li bajarê Kobanê dikin? Ji bajarê Kobanê dema we baş be Salîhe û hemû bînerên Ronahî TV. Ji xwe ev piştî entegrasyona di navbera şaredariya Kobanê, piştî lihevkirina di navberî Hêza Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ku yek ji bendên wê yên sereke entegrekirina şaredariyan jî şaredariya Kobanê zêdetirî çar meh in hatiye entegre kirin. Diyar e û berbiçav e ku di van demên dawiyê de pirsgirêkên pir mezin derketine holê. Wekû ku raporên me beriya vê demê jî ji bo we pêşkêş kiribû. Rastî jî ev çar meh in em dikarin bêjin ku xizmetekî bi temamî nehatiye kirin. Him mijara çêkirina ziftê rêkên sereke yên gundan, her wiha belavbûna qirêjahiyê li bajar bi xwe, kêmbûna hawiyên heyî, xizmetê şaredariyê gelekî kêm bûye. Em bi xwe di nav gel de ne, rojane em rastî ve aloziyê tên ku xelk ji vê kêşeyê gelekî aciz e. Taybet jî qada jina azad ya ku li bajarê Kobanê tê naskirin. Wekû ku hûn dibînin ev cihê herî zêde Kobanê dide nasîn, qada jina azad li vê derê dema yek ji derve tê yanî rastî jî yekser berê xwe dide vê derê ta ku vê qadê bibînî. Ev qad berê her sal dihat nûkirin, dihat çêkirin, paqijkirin. Her kesî digot bajarê Kobanê bajarekî ku herî zêde paqij e, hemû bajar paqij in lê Kobanê bajarê ku herî zêde bi paqijbûna xwe tê naskirin. Lê em dibînin ku îsal çêkirina ziftê rastî jî bi temamî hatiye sekinandin tune ye. Me li gorî agahiyên ku ji Seroka Şaredariyê Almaz Rûmî girtiye ew e ku rastî jî dibêje Şaredariya Helebê ya giştî ev soza daya me ku wê bi me re bibe alîkar lê çar meh in ti sozên wan pêk nehatine. Tenê yek bendê wan hatiye erêkirin ku wê 400 metro mukeeb bê zift bê çêkirine. Ev yeka jî ji bo bajarê Kobanê pir û pir kêm e. Salên par yê derbas bûyî, salên yên di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de her sal her havîn yanî nûçeyên çêkirina rêkan yên ziftê yên xizmetguzeriyê, serf sihî, resîf û redîf, projeyên şaredariya Kobanê gelek bûn. Her sal di nav xebat û tevgerekî pir mezin de bû lê îsal mixabin piştî entegrekirinê derfetên şaredariya Şamê her çiqasî zehmet be jî lê divê yanî bi armanca xizmeta gel ku ev şaredarî hatiye entegrekirin lê tiştekî bi wê awayî heta niha tune ye. Rêveberiya şaredariyê ev yeka jî da diyarkirin ku rastî jî mijara ya herî giran niha tê jiyankirin Kobanê belavbûna qirêjahiyê, zêdebûna vê pirsgirêkê taybet xwaringeh li vir hene. Dibêjin ku milet jî nabe alîkar. Ew jî rexne dikin ku tevî derfetên me kêm in, rastî jî duh ne pêr erebeyekî wan yên paqijiyê xera bûbû. Îro jî di diyên din em dikarin bêjin bi temamî erebeyên paqijiyê yê şaredariyê hatin sekinandin. Heta ku bên çêkirin wê qirêjahiyekî, bihnekî çawa ji Kobanê derkeve. Xelk jî aciz e û şaredarî jî gel rexne dike. Yanî gel jî dibêje divê ew hîn wekû berê bi erkê xwe rabin. Ji bona vê yekê ev pirsgirêka heta niha dewam dike. Karê yek yê destpêkê ku tê kirin ev serf sihî ew jî bi alîkariya gel projeya sala par ya şaredariya Kobanê bû. Îsal tenê ev li nêzî nexweşxaneya Almanya li bajarê Kobanê ev projeyekî biçûk e tê çêkirine û plana ya 400 metro mukeab a ku me qalî kirî ya vê tenê heta niha hatiye erêkirin. Rastî jî dîmenên nexweş in. Wekû ku ji we ve xuya dike wekû feydekê bi kobankî em dibêjin wekû feydekê ev e yê ku derbas dibe ew bi xwe qal dike. Ew jî dibêje yanî bi çi awayî derbas be erebeyên wan aliyekî dîmenê ku ji bajar derdikeve awayekî xwaringeha ku li vê derê dema ku goşt çêdike xwarin çêdike yanî. Mişkileyekî din, pirsgirêkekî din pir mezin heye. Belavbûna kûçikan yanî kûçik jî li bajar ev pirsgirêka salên dirêj in li Kobanê heye. Gelek caran di sînor re derbas dikirin yên ku şaredarî ev pirsgirêk çareser nekir. Kûçik jî ev belav dikin yanî ev qirêjahiya heyî yanî xelk nerazîbûna xwe nîşan dide û daxwaz dike ku şaredarî bibe alîkar. Şaredarî jî niha derfetê wê kêm in. Li benda şaredariya Helebê ye. Xelk daxwaz dike ku şaredariya Helebê ji bo Kobanê jî xizmetekî bike ku çawa li Reqa, li Minbicê niha xebatên şaredariyê dewam dikin. Kobanê jî bajarekî ku ked daye. Kobanê ne ew bajarê ku têkeve vê rewşê. Belê hêvîdar em dixwazin nas bikin rewşa kehrebê û avê li bajarê Kobanê bi çi awayî niha. Li gelek herêmên din av nayê peydakirin yan jî ji bo mijara kehrebê pirsgirêk derdikevin li herêmên Cezîrê li hin gundewarên milê Koçerata ev pirsgirêk derketiye. Niha li cem we li bajarê Kobanê kehreba û av bi çi rengî ye, bi çi rengî tên taxan belav dibe, tê peydakirin gelo kehrebe? Belê Salîhe niha ez dikarim bêjim wê rojê jî me behsa vê yekê kir. Pirsgirêk gelek in. Mijara kehrebê gelek caran me xwest em wan re yanî têkevin nav têkiliyê gotin ku mijar li gel civîna ku rêveberiya mentiqê ya herêmî yê ku hatiye cihkirin li Kobanê gerek ew bi civînekê vê çareser bike. Ji ber kehrebe berê li ji bendava Tişrînê tê yê em dikarin bêjin yek saet tê 4-5 saetan jî qut e. Pirsgirêkekî pir mezin e. Hemû xelk taqayî wan enerjiyên rokê li cem wan tune ne. Motorên kerebê mazotê dixwazin wekû ku her kes dizanê mazot jî gelekî biha ye jiyan bi zehmetî darê. Av rojekê tê du rojan nayê pirsgirêka yanî pirsgirêka avê ew jî heye lê ya herî baş niha rewşa herî baş ya avê ji ber ku mijara kehrebê û mijara paqijiyê û mijara xizmetguzerî dikarin bêjin nayê birêvebirin. Xelk ji vê yekê aciz e. Rewşa Kobanê rewşekî ku zehmetî derbas dibe. Xelk li ji rêvebir û berpirsên vî bajarî yên şaredariyê re dibêje ku hinekî zextê li ser hikûmeta Şamê bikin ta ku wekû berê jiyan û hîn baştir bê birêvebirin. Nûçegana me Hêvîdar Heranî spas li ser van agahiyên ku te me re parve kir di warê xizmetguzariya li bajarê Kobanê pirsgirêkên ku jiyan dikin û hem gazincên xelkê û bangê wan ji şaredariya Kobanê te me re parve kir spas ji bo tevlîbûna te.